Û roja te hat, ti kes te xilas nake. Zanî ew Xwedayê ku tu pê bawer dikî ew jî te xilas nake. Xweda heye. Wallah ez wî Xwedayê tirsim wallah ez wî Xwedayê tirsim ez hesabê te heta Ew Xweda jî te xilas nake zanî. Ez wî Xwedayê tenê tirsim kûçikê weke te li ber min lîst Kuro kuro law kuro law em ji dewletê natirsin em ê ji kesekî weke te tirsin. Suretê xwe ji min re derxe bi dikonê Me dewlet me dewlet daye me dewlet daye ber xwe. Xwe bide naskirin telefona Em şerê dewleteke NATO dikin em nikarin em nikarin pê serê te bikin. Em ê pê serê te kin zanê. Bigihêne qendîlê ew ê ku dostê xwe ba Ne ewcî qendîlê qendîl ez bi xwe me bi xwe ez bi xwe qendîl im. Kuro ez bi xwe qendîl im law. Min ez kê ez bi xwe qendîl im qendîl. Ez xwe qandîl im. Ser xwe ser navê qandîl heriman. Ê kûçikê weke te got ser navê qandîlê te namûsa kurdan dibêjin, şerefa kurdan dibêjin û heyfa wa Ti gerîla kesî bêrêzî nekiriye ji xeynî te em bêrêziya nakin ti caran bêrêziya nakin. Te got mala emre te bide te Qur'ana te şewtêne. Hey bê exlaq ser navê partiya kurdan dibêjin. Kesê got bêrêziya serokê min bike kesê got li pê xwîna şehîdên bike ez ê bişewtênim. Kesê ku li pê xwîna şehîdên bike ez ê wî bifetisênim. Ez ê wî bişewtênim. Vîdyo çêneke. Deqekî deqekî. Ka rê bide min, ka rê bide min begê qirtmînî bisek. Ya bisek ez ez xulamê te me tu bisekinî. Kuro kuro tu nekev dawê de tu nekev dawê de hê tu ciwanî zanî tu behsê ne. Hê ciwanî em naxwazin ku destê me bikeve xwîna te de. Bismillahirrahmanirrahim. Ji bo va kafirê got bêjin di Quranê de çima ayetê qetilê hene, ayetê kuştinê hene, ayetê behsa herbê hene. İftira û bêbextiya li Allah Teala dikin ke ennehu gotiye herin hema ê got kafir bê hema wa bikujin. Yan wê Misliman bibin yan wa bikujin. Bi vê îftira û bêbextiyê li Allah Teala dikin exleb jî van Kurdê me. Ê ku xwe dibê em Kurd û Kurdistanî ne, welatparêz in û xwe va partî û orgutê li ser navê Kurdîtiyê ve ku derketine û xwe bi wa ve digirin, her tim li ser va weşana derdikevin heqaretê li Îslamê dikin, dibê wela Îslam dînê kuştinê ye, çima tê de kuştin heye. Ê de vaya me ji wayê wilo re bi zimanê wa em ê bêjin. Hûn bi xwe ê ku ne ji we bê we rexne bike, xetayê we bê jî hûn wa bi kuştinê tehdîd dikin. Îslam bi xwe nabe hinek kafira bikujin. Lê ê ku ne ji we bê hûn wa dikujin, hûn wa bi kuştinê tehdîd dikin. Me bazê niha hinek vîdeoyê wa şanî we kim. Allah Teala dibê kafirê ku şerê we kir hûn şerê wa bikin û heddê xwe derbas nekin. Naxwe kafirê ku şerê me neke qet em eleqa xwe pê nayêne. Lê êwa ê ku şerê we neke jî hûn wî bi kuştinê hûn we tehdîd dikin. Ya wî yekî bi ziman rexne li te kir, tu jî bi ziman bersiva wî bide. Bi sîlahê êrîşî te kir, tamam tu jî bi sîlahê heriyê de. Aba şevê dinê di weşana Ehmedê Zinarexî de ew Egîdeyê Helexî navê wî Qadir e û ew Ehmedê Batmanî Ehmed Aydîn û ew yek heye ji Misêbînê wa ye geh navê xwe dike Çaya Qaçax geh navê xwe kiribû Bakur Mêrdîn navê xwe jî dernaxin fotrafê xwe jî dernaxin ji xwe carek ez tehdîd kirim ku ez ê tew Qur'ana te bişewtênim û vê neqlê jî do jî digo ez ê dest û ningê te ez ê bişkênim, ez ê devê te bişkênim. Û ji begê Qertmînî re jî digot, digo ez ê te bikujim, em ê serê pêl serê weke te bikin. Û digo ew xwedayê ku te bawerî pê aniye jî nikare te xilas bike. Hey kafirê kafir. Çima hevalbendê wan axleb va Kurdê me go dibe em Kurd û Kurdistanî ne û ketine bin tesîra Partiya Layîq û Demokratê Komûnîstê Sosyalîst de her tim têne ser va weşana û têne pêşberî me dibê Quranê de qetil heye. Ê vayê win wî jî qetilê dikin. Çima ji we re heq û maf e? Go ê li hemberê xwe go hema bi ziman we eleştirî û rexne bike çima hûn wa dikujin? Hûn wa tehdîd dikin. Hûn dibe mê dev û ningê te, dest û ningê te bişkênin, devê te bişkênin, te û Qur'ana te bişewtênin. Pê li serê we bikin. Çima hûn wilo dibêjin? Ma me bi sîlahê hatiye êrîşî we kiriye? Heger em bi sîlahê hatin hûn jî bi silahê werin. Hûn jî behsa kuştinê bikin. Çima hûn va îftîra li Qur'anê dikin? Vayê hê tiştek neketiye destê we de. Hûn tehdîde û kuştina hûn dikin. Ka siba go Xwedê neke go tişek bikeve destê we de îdî hûn ê çi bikin. Li ser destê we bila ti Kurdistaneke go bi komûnîstî û sosyalîstî go bi ez ê Quranê bişewtênim bila ava nebe. Ne go em dibê ev dewletê go hene halê hazirê Tirk û Ereba û yê Farisa û yê Ewropaya evana dewletine qenc in. Evana hemû dewletê taxût in, layîq û demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in. Hûn jî dixwazin dewleteke wilo ava bikin. Hûn dixwazin di nav Kurda de piçek edeb û heya û fêtiya ku hebû li ser zilam û pîreka bi xîret û namûs bûn û ew jî we ji wa we ji nav wa re kir. We tiştek ji heqê Kurda re we nekir lê wela we keçê Kurda pîrekê Kurda we rehet rehet got êdî niha karin bêjin em ne namûsa ti kesî ne. Got bê zilam û zilam êdî pevre bizewicin ew jî heq û mafeka tişta got pîs got qewmê Lut got kiribûn Allah Teala Wan bire hilakê û kevir, barana kevira bi ser wa de şiyand, bajarê wa ser û bin û kir. Hûn li vêya digerin. Wa ev di nav Kurda de we bela kir. We çi heq û mafê Kurda we aniya? Yan nebêjin di Quranê de kuştin heye îtîrazê heqaretê li Quranê nekin, yan jî hûn bi xwe ê li hember xwe Ê ku we rexne we leştirî dike û xetayê we dibêje, wa bi kuştinê tehdîd nekin. A bazên ha êdî vîdeoyê weşanî we bikim, bê vî kafirê he çi digot. Êdî navê wî em nas nakin ê ku di wê ekîbê de ne. Avê niha ku min navê wî got. Ew yek heye navê wî dibê Heval Yehya ye ji dora Hezexê ye. Avana fotrafê xwe jî dernaxin. Ev hemû di ekîbekê de ne. Êdî ew ekîb zanê ku ew ê ku gotiye ez ê te û Quranê bişewtênim, ew wî nas dikin. Hemû jî di vê zihniyetê de ne. Exleb vanê me ku divê em welatparêz in, ku tam mîjiyê layiqlik û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmî ya apoîzmiyê weke ya kemalîzmê ku kirine serê Kurda de, ha hemû di vê zihniyetê de ne. Em ji we û ji tehdîdê we natirsin. Em li vê dinyayê bişewtin jî em ê ji vê Qur'ana pîroz re em ê xizmetê bikin. Bila şewata vê dinyayê bê û bila ne şewata agirê cehenemê bê. Ey kafirê kafir! Tu min tehdîd dikî bi şewata agirê dinyayê ne wilo? Ez jî te tehdîd dikim bi şewata agirê cehenemê ku tu tewbe nekî tu îmanê newênî bi vê Qur'ana pîroz, tu dînê Îslamê dîn qebûl nekî û tu wa taxûta tu red û înkar nekî, ez te tehdîd dikim bi agirê cehenemê, bi agirê dojehê, ava kelandî, agirê dijwar, bi agirê cehîmê ez we tehdîd dikim. Qur'ana pîroz vê tehdîdê li we dike, ez jî we bi wê tehdîd dikim. De heydê. Hûn li bendê bin, ez jî li benda we me. Hûn li bendê bin ku hûn li vê dinyayê min bişewtênin, ez jî li benda we me ku Allah Teala we di agirê cehenemê de bişewtênin. De heydê. Ê ma kî wê kê bişewtênin? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.